Gundê Qordîna li başûrê rojavayê Kobanê dikeve bi nêzî 41 kîlometrî ji gundên Berçemê Ferat in. Tê gotin ku navê gund navekî Osmanî ye û wata nav Qula Gur e. Navê gund hat te'rîbkirin di dema Be'es de û bû Dîna. Gundekî kevnar e, çar bîrê kevn lê hebûn, ji wan re Dihat gotin qerave û aşek hebû li başûrê gund. Pir xwediyên bawernama lê hene û ev gund du cara rastî êrîşan hatin ji hêla çeteyên radîkal. Cara yekem di çarê meha heşta de 2013 û ya di dua di pazdeh meha neha de 2015. Gundî koçber bûn, wê demê xortên gund bi şervanên Kurd re li himber komê çeten sekinîn û hin ji wan pekrewan ketin, yê din birîndar bûn. Hin ji gundiya koçber bûne çûne Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Ewropa. Lê ne hemû gundî piştî derketin sal 2013 de û 2015 de koçber man na pir vegeriyan ser gundê xwe jî. Ev agahî ji gotareke ku parêzer Salih Îsa nivîsandibû min girt û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.